Dem baş bînerên hêja hûn bi xêr hatin bernama Şîv û Huner. Ez Şêf Heval û îro me xwarinik ji mêvanê xwe re amade kiriye. Şîva me îro xirdik e. Em ê xirdikê biheşînin bi pîvaz û penêr û şofan. Ez ê vê dênim ha. Ez ê sekinênim ha. Me giha vir ha. Wellahî giha vir mira. Ê min tu vê dizanibî. Xew vê gotinê raka. Ez vê gotinê jî qebûl nakim. Ê bêje. Ez nabêjim. Ê bêje ya pismam. Yaxî ez nabêjim cewabin nîne yaxî. Ya min dernexe xew ya min. Stop stop ya min dernexe. Xew ya ki xwe fenan ki xwe dî bîne vê gotinê jî. Fenan ki xwe dî bîne. Kaşa tam derkeva. Ez ma valê zaroka. Halê ka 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 telefona tez'a bas biştexila. Şevê dî di tariya çavên te de min xwe dî Şevê dî di nav bisk û parên te de min çandin hezar hevî Di nav bisk û parên te de min çandin hezar hevî. Şerbete her du lêvên xwe te lê min kiriye xwezî. Di derya evîna te de ez çûme dinya kedî şevê dî. A şerbete her du lêvên xwe te lê min kiriye xwezî. Di derya evîna te de Ez çûme dunya kedî şevê dî. Mamoste Sîpan tu bi xêr hatî bernama Şîv û Huner. Gelek spas. Ez kêfxweş im ku tu beşdar bû îro bernama me. Gelek spas jî kêfxweş bûm. Spasiya we dikim. Programê we gelekî xweş e. Yanî ez hêviya serkeftinê ji bo we dixwazim. Berî em dest bi beşê xwe yê hunerî bikin, min dixwest ez nas bikim bê Sîpan Metbexa biyaniyên jî a xerbî çawa dibîne? Rastî baş e bes ne ne weke ya aliyê me. Na kêfa te ji xwarina kurdewarî re tê yan rojhilata navîn? 100%. Okey. Xweş e. Cara dawî te li restorantkê biyanî xwarin xwar çi bû te çi xwest? Tê bîra te gelo? Ya de hey. Ji ber tu gelkî dirû tê û tevgera te pir e. Ez bêtir sînga mirîşkê dixwim. Sênga mirîşkê. Te ew xwest li restorantê? Xweş bû. Dilê te bû. Îro me tişkî din ji te re amade kiriye. Ew jî wê xweş be, em bêjin cûr bi cûr e. Lê ez bawer dikim wê bi dilê te be. Xweda ji destê te bê ekîd e. Spas. Wê bi dilê min bê. Spas. Nûşîcan bi. Gelek spas. Spas xweş. Me xirdik ji te re heşand bi şofan û penêr. Û hinek şînkayî dibere. Xweş der got. Tamaya gelkî xweş e. Em ê derbas bin beşê hunerî. Sîpan ji ku dest pê kir? Temenî çend bû û cara yekê li ser dikê sekinî çi stran got û li ku bû? Tê bîra te? Her tişt tê bîra min. Her çi di aliyê hunerê de bê, ez ti carî ji bîr nakim. Bi rastî min ez zaroktî ve distrênim, kêfa min gelkî ji hunerê tê. Yanî ji zaroktiya xwe ve. Destpêka min bi hunerê 2012 bû. 12. Yekemîn strana min î tu nehatî bû hûn gîm çêkir. Tu nehatî. Ji xwe em ê guhdar bikin tê bêje ji bîra nakim. İnşallah. Erê ji xwe Sîpan naskiriye li gor ke ez an me te dişopînim ev çend sal hevaltiya me jî heye. Tu aktîv î, tu çalak î, tu nasekin. Wek wek mekîna Almanayê. Ji xwe başiyayê ev e ez her tim bêjim kesê ku huner yanî kesê hunermend bê gereke her sê navbera sê çar meha de straneke wî hebê. Berê xelkê her sal meselen ji hunermenda kasetê sax çêdikirin 10 12 stran. Dûv hevdû. Erê. Ev nakê ev çi nemaye rastî kes nema çêdike. Kêm albûma çêdikin. Di 2012 de te got cara yekê derketim ser dikê li ku bû? Ew na li bajarên bû li Minden, li Almanya min çêkir. Dest pê kayna. Li welat te ti hunerî nekir? Na. Rastî welat vê taliyê min ez gelek stranên xwe, klîpê xwe min bir çêkir. Erê, em ê bên ser wî beşî. Sîpan bi kê bandor bû di warê hunerî de? Te çawa ew hêz di nava xwe de nas kir, kê ji te re got bistirê ya dikare ya tu nikare? Rastî destpêka herî pêşî bandora Emêm Hevras e. Silavê min ji bo wî hene. Gelekî gelekî bandora wî li min heye. Silavê me jî hene. Ji xwe piraniya stranê te ew dinivîsîn. Ew nake erê. Em nabe piranî bes nîvê wan e yanî. Xweş. Bandora wî gelekî li min hebû rastî û ez gelekî ji hunerayî hez dikim. Ez dibînim rengê me yanî ez xwe di wiya stranî de bêhtir dibînim. Ji wa stranê hinekî wa cihê xwe digirin rastî giran gotinê wî û awazê wî jî. Sîpan xwe nas dike wek yekî navdar di nav hunera kurdî de, tu wî çavî li xwe dinere? Ev sedî sed a, bes ez bawer dikim hîn jî la yanî hîn jî divê, hîn jî divê. Di nav miletê me de yanî hunera kurdî yanî gava gotibêjî ez hunermend im divê de gelek kiribê. Te gelek Te ked dabe. Gelek ked kiribê, gelek kar kiribê, te gelekî ser muzîka xwe sekinî bê. Ê min şexsî ez dibêjim hîn jî lazim e. Ez hîn jî divê yanî. Navdarbûn ji xeyrî dilsivikbûna Sîpan ku em nas dikin wek cemawerê te, navdarbûn çi rolê li ser kesayetiya Sîpan a hunerî û a Kesayetiya wî taybet dilîze. Bi rastî ev jî tiştekî gelek xweş e wexta mirov di nav miletê xwe de xuya bê. Diva tu hunermend î, te karekî paqij kiriya, stranê te guhdar dikin. Wa ji min re gelekî cihê xweşiyê ye rastî. Tu pê serbilind i ji xwe. Sedî sed e. Ji ber wilo tu berdewam dikî. Beşê wê nexweş çi ye? Beşê wê nexweş gava ku Gava got tiştekî tu dixwazî bi dilê te çênabe di mesela hunerê de di muzîkê de ber ku zehmetiye wê gelek hene. Tî mesela tê stranê çêkê carna stranên hene me re diçin heta di meha. Em pêr yanî bi rastî gelekî diteebin pê re. Dibê mesela klîpê jî. Yanî dikişêne carna sê meha. Çend êvar û şevên tarî min burandin tu nehatî Agirey dil pê turinî va bi xwelî tu nehatî Çend êvar û şevên tarî min burandin tu nehatî Agirey dil pê turinî Va bi xwelî tu nehatî Xanim ey gerdena spî ez helandim tu nehatî Xanim ey gerdena spî ez helandim tu nehatî Tu nehatî ta ku mirin Hemû hêvî tu nehatî Tu nehatî ta ku mirin Hemû hêvî tu nehatî. Ji xwe Sîpan li ser sosyal medya pir aktîv e, çalak e. Tu wê hunera kurdî pev re çawa girê dide, nerîna te çi ye? Yanî alîkariyê didê bi warê pozîtîf yan jî bi warê negatîf, xerabiyê didê? Na na. Mesela hunerê bi rastî bêhtir pêş dikeve sosyal medya hemî de. Çi çî te nû hebe meselen stranê te nû bin, klîpê te nû bin, tu çiqa pêşkêşê ji bo xelkê gelekî pêş dikeve çima na? Gelkî baş e. Tu dibêje divê mero herdem beşdar bi ser sosyal medya ji ber hinek dibêjin mero herdem beşdar bi yani divê hinek carê wilo bêriya mero bikin. Gelek mesela min jî gelek ew çêrosa guhdar kirine. Yani gelek dibêje meselen her sê çar mehe ez pire got strankê daxê yan jî. Ev nake şaş ev gotin. Yani ji bo çi çima ez ê salekê bînim. Ew milet te dît cînê nû jî tê. Her mezin dibe. Her divê birorê naskirin sîpan aktîv e. Ev e dîsa sîpan ve piştî çar heyve dîsa sîpan heye. Divê stranê te hebin. Ji xwe salê sê çar cara yanî çar. Em carî em klîpê Sîpan salê dibînin. Sîpan ti carî di ji hunermendkî wilo nerazîbûna xwe dayê di dilê xwe de gotî ev hunermend nege ê bigê vê astê bes wextê li pêşiya te bi tu tu wilo tu pêşwaziya wî bi ken dik û tu em bêjin nav te wî xweş dibe. Rastî Lê bi xwe di hundirê xwe de tu jê ye tu jê nerazî yî ne ji wî û ne ji hunera wî. Ter çêbûye? Ev 100% çêbûye. Kî bû? Ez navî nabêjim nikarim biborin. Navê gelek hene rastî nikarim. Yanî ez her tim bêjim hunera Kurdî de ez karim wa bêjim yanî kesekî gowa yanî ez bêjim weka wek mehkemekê yan jî meselen serokekî ji bo vê mesela hunera Kurdî yanî bi gelek hene sazîk bê avakirin û berpirsyarê wê hebe. Yanî gelek hene ne êgo bistirênin distirênin yanî mixabin yanî ez em ên hemî cê îhtîramê ne bes te dît huner ne her kes karê bê ez hunermend im. Heta weke îro jî ez yanî ez ti carî nabêjim ez hunermend im. Ji xwe ji ber wilo ji te pirsî, min got ser mesela sosyal medya min pirsî ji ber her kes kare telefona xwe li ber xwe deyne û strankê bêje. Ez jî karim. Bes ez nebûm hunermend. Sîpan xwe demekî dibîne gi demekê di hat û wê here. Yan jî tu wilo bi warkî dirêj li. Bi rengekî tenê. Ez karim bêjim hingî sîpan wê herê. Gava ku ez berdewam nekim hunera xwe. Va stranê ku ez bi rast Bi gotinê xweş û bi awazê xweş ez bi kar tînim. Ev na ne ji bo mesela mehekê ya dima yan jî salekê ye, ji bo pêşerojê. Ji te re bibe arşîv. Ji bo arşîvek ji min çê bibe û yanî di di pêşerojê de yanî karin bêjin demek gelkî dûr de hunermendin nû werin va strana bêjin. Yani em Tu dixwaze bibe bingeh di pêşerojê. Eyn ev. Tu ti carî fikirî ku tu dûrî vê ronaya hunerê kev û dûrî hunerê. Tu tê difikirî hatî bala te? Yani di halî de na divê tişkî bêjim tune ya. Bes miro carna cara ji acizbûn. Ev çitana wilo tê Ev strana mî te dawî ye. Cara ez war bêjim, hingî em zordariyê dibînin, hingî em diteebin bi strana re. Bes ti carî nehatê bîran ez vî çî bikim. Sîpan xwe dibîne ku şans ciyar lê ket. Ev wilo navdarbûn hat em bêjin di riya nivîsê re awazê ku ji stranê re tê nivîsandin yan jî jêhatîbûna te bû. Ji xeyrî wê sereşkbûna te a ku tu dixwaze bike. Na na dengê min dengê min xweş. Yani ne şans kesê ez jî karim bêjim kesekî deng xweş im yanî. Ji min hatiye got ne min ji xwe re gotiye. Kêştar cara yekê got. A cara yekemîn ye ku ji min gotî rastî di aliyê hunerê de ez bibêjim ji hunermenda mamoste Şivan bû. Ji xwe tu pê serbilind e. Ew ji min re yanî weke şehadekê bû. Ew gelekî û amêm hevrast ew gotin jêr navê û bavê Helez jî. Abdulkerîm Şêxo silavê min ji bo wî hene, wî jî gelek alîkarî kir û Ronî Dogan bavê Xebat silavê min ji bo wî jî hene, wî jî gelek alîkarî kir. Ronî jî nivîs û awaz û ha. Min strana wî jî got. Belê. Sîpan ti carî bedel da ji bo ku bigê vê astê? Yanî te çi bedel da? Wek tenazulat bi, tedhiyak bi te çi kir heta ku tu giya vê navberê? Çi bû ew tedhiye? Min gelek kêmayî ji bo xwe kirin. Min ji bo ke şexsê Sîpan min gelek kêmayî ji xwe re danîn ji bo ku ez hunera xwe bi ser xim. Yere şêrî evîna me bûye deryayî Gemiya hêviya winda kire di nav pêla. Çira xweziya me lulbulê şew koronî qetê nemayî Bayê buhare bejna te ez rakirim ji xewn û xeman Yere şêrîn yere şêrîn Yere şêrîn evîna me bûye deryayî. Sîpan kare bê şewq û ronayî bijî a gog li ser navê wî. Na hew çê dibe. Yanî tiştekî. Stop. Na hew çê dibe çilo. Te çi cevap? Na. Erê te got na hew çê dibe. Na hew çê dibe çilo. Tu kay hew çê dibe ez bî. Ya çê nabe. Te got na hew çê dibe. Ame be çê nabe. Ya. Kêfa xwe tu çi berzivê de bes bere bersiv û li cihê xwe de be. Giş mehsûb e ser te. Ya xê tiştî got zanibe cihê xwe de be ji me re bêje em ê wê bêjin. Ya ma ez. Tu ji me nabêjî. Ê ka ez li cihê te rûnê. Ê te xwe kiriye mielim te ji me re bêjî jî. Erê ez xwe kiriye Ma ne mielim wê. bes. Te berî ana beşik ji kesayetiya xwe derxist û te zelal kir te got ez gelkî sereşk im ez kurd im. Tu pê wilo serbilind bû. Çi beşê tarî di kesayetiya Sîpan de heye ku kes nizane û em jî nizanin. Rastiye û tiştkî taybet. Û îro te zelal bike. Ew tiştkî taybet ez nabêjim. Yanî heye. Heye û nîne jî bes ez nikarim vê bersivê bidim rastî. Stop. Ya bo kajî çi bersiva te dim lo xwedê bersivaya nîne ez bidim. Deqekê. Vê pirsê rak lo. Vê pirsê rak. Yala. Vê pirsê nek vê pirsê nek. Na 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 ser pirsê. Na na vê pirsê nek. Ez bêjim. Bernamij de çê nama. Wala çê nabe lo. Çi bêjim? Tişkî reş nîne li cem min. Ne bernamij mana wextê ku şeva. Ê bersivayê ne erhê me. Wextê ku hat bernamij. Wî Azad. Bernamijê me. Ejer bêj lo. Erê bes bersivayê ez ez ê ez wî danîne îca. Ez ez bersivayê nadim û xilas. Ti carî Sîpan di warê hunerê de şer li dijî wî çêbûye? Erê heye 100%. Bes gelek hene ez nikarim bi nav kim rastî. Stop. Wek kî û kî bû? Te got bêhtir serkeftin bû. Ew dibê kî û kî bû? Ez dixwazim wa kesa tu bêjî. Min got ez nikarim bêjim kî ye min got min negot. Deqakê gelkî wilo teng nekine yanî. Teng nabe. Em ji te re danî. Xeleka deha ye ne cara ewil ez. Ewil car ev tiştaya di bernamej de bi mer çêdibe. Di pirsê dawî de hûn dikevin hev hûn mazan bersiva Na na ne kes neketiye hev. Sê do yek kerema wer sê do yek elava. Ji xwe tu ji vê pê nizan sê do yek. De. Tu heta siya tenê zan bihejmêr. Bernamej wek guhatî danî. Ti carî şer li dijî kesayetiya Sîpan di warê hunerî de bûyî? Kî bû sedem çi bû? Tişkî wisa mirçê nebû rastî heta weke îro. Heta weke îro. Vegerî stop. Ana min got ev mewduê sîqetê ne bersiv e. Ya ev sîqeteke çi kesî wil çê nabe. Na tişkî wil mir çê nebûye. Sirêl sosyal medya. Ê bi rastî mir çê nebû. Çê ne Ya ez nikarim navê xelkê bêjim çê nabin çê bêjim. Ez muşahidim. Ha yanî çê bûyî nava nabêjim. Ez naxwazim va çê bêjim. Ê xem nake bê heye rengekî dî yanî wilo dagir. Çê nabe. Ma ma ez halo bimênim ya mala helbet. Destpêkê mişter got herkan kê te te got mirtah. Ma yan çê nabet bila pê. Ne çê dibê. Weke weke matbax kê te tiştexlê ji xwe re kelût li malê. Û nîzamî gelkî û gelkî nîzamî ne lo. Heta deh car ez bêjim mewduê sîqetê ya ne bersiv e. Mewduê sîqetê ne bersiv. Xeyo hedî dî. Hedî xeyo tamam. Deka bersiva te bide ez çi bêjim. Ka bêjim? Ez ne sîpan hez ko. Wî ê çima tu dijê dirabê. Ez bêm cê dorûnê ez bersiva te bidim. Tu çima dijê dirabê. Yani bêjim ez ê be xeyo kana bide jê navê te bêjim. Nav mewduê sîqetê. Yani ma çênab. Te gelekî te gelekî. Yani mir çênabû. Erê bersivê bid bes ne vê sîqetê ne vê sîqetê bi rengekî. Erê çilo yani ê bidem fêm kere çilo. Çê ne. Ê ne te vê zanibê. Ez bêm cê dorûnê. Pismam vê zanibê. Pismam. Pismam ez ne meslê meslekê Almanî me ez. Çê nabe çê nabe. Xew vê gotinê rak. Ez vê gotinê jî qebûl nakim. Çê nabe pirsin me danîne vê bikin me mecbûr im bersiva wa jî bidin. Ya sê do yek. Meral meral meral. Meqresî mir dike me qey. Na ne meqresî bes cewabê Yaxî cewabê nadim. Bernamece bernamece. Yaxî cewabê nadim. Yaxî dijminê min tune ne. Hemû dost û hevalê min in me çima kî dijminê min e? Bêje. Ez nabêjim. Ê bêje ya pismam. Rastî bi min re tişkî wisa derbas nebûye. Ez beecî. Derbas nebûye. Yani bernamec xelas bû dihat ma Tişk. Yani Erê bira wî Kamera ser Ya bo tu meqresî merd kir. Ne meqresî çênab ya ama ez ter bittifiqim ez beranî ter bittifiqim tê vê cewabê bide. Wala muxricê tarîxê va çanakin. Yani bernamecê wî wextê got ter şeqelî te anî ser bernamecê pê zanû bernamecê key. Te negotî here bê gote gote ba min vê vê gote bêj nedam me bernamecê. Pirsin pirsin ma Kuro kesî dijminê min e ê bes kes dijminê min e. Mala bavê xanî. Ya pismam. Kê ser danîne. Xelas tê bersiva va Erê bes ya pismam. Kes dijminê min bavê min tune ser Kerema ter ne cinatiye. Ê şer nîne ya bo. Şer li sî ew Xeyo bê rexin bê me rexin. Vê gotinê xwe bixêrê. Xeyo bike rexin rexin. Sîpanê hesko bûye. Xeyo ne şer ne. Ne gotî kesatî sîpanê hesko gotî. Şerê min nebûye. Ev sirana te nexweş ez vê naxwazim. Ma şerî nebûye wê çi? Şerê min nebûye baba. Bûye. Tu pê re yî. Na bes. Jiyana te pê re ji kerema te re. Bes zêdî wilo ez bêjim bes bêlim bernameyê bi dawî bikin. A tamam ez ê bersivayê dim ez ê la bersivayê. Yala cewab 3 2 1 Ez wê bersivê nema didim. Bisekinê xwe ez nema didim. Sîpan em naxwazin tu bisirêne. Yaxê nîna. Birê te ji te gotî em dixwazin millet cumhur. Wela ji xwe vî min elo. Qeda hafîzê sê xwedên heval. Ez polîsa ji te xwazim. Gelekî dirêj bû. Heyatam derkeva. Sîpan deqakê bise. Te carkê got tune û te carkê got heyî û te carkê got. Yaxê bela xwe venakî. Yani tu jî tişkî bêj. Tune tune. Tune. Tune ha. Bersivê bide ez nizanim. Ez ne sîpan hez Yaxê yeke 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 bêje me derewkê kirin ji bo got qanع bilo. Em derewkê. Na min derew navê min rastî dibê. Ma ez herim bê wela ji bo carkî ez û filan kes û em ji bo strankên pev çûn. Tamam bêj. Nabêjim ya emî. Wela ez natirsim ez kesî natirsim. Natirsi cewabê bide. Nadim nadim bira. Cewabê bide 3 2 1 heval bir sê vegerî 3 2 1 bername ji te dixwaze min dibêj ber bername sekirî. Ez nema dibêjim. 3 2 1 Sîpan Sîpan ornêş kerema te re. Enarun. Hayata min derkeva. Ez nikarim va gota bêjim. Bes az kirim bêje bes ya. Na na. Bes bes xelas na. Sîpan tê cewabê. Mesela nabim bes xelas ne lazim çi lo. Ya ez nabêjim cewabin nîne ya xî. Ya ez vê cewabê naxwazim ez cewabê dixwazim insanek muqabilî te cewab geçe di bernamê kamî. Xeyo vê gotinê reka ev gotin rabû. Ne kêfa wî. Na na ber kêfa min. Az xwazim az xwazim az xwazim. Pro pro ya min dernexin xeyo. Stop stop ya min dernexin. Xeyo ki xwe fenan ki xwe dî bîne vê gotinê jî. Fenan ki xwe dî bîne. Ole ole. Tune tu ez vê bersê nadim. Ez vê bersê nadim. Ev pirse ji heyata min derket. Xelas. Na bisekinî. Programê xwe bisekinî. Ez bersivê nadim. Na. Kaş heyata min derkeva. Ez ma valê zaroka. Herê. Kaka kok telefona tez'a. Bes biştexila. Mehterem hedabê bes ha. Bes. Ma valê zaroka ya. Eybe ya. Wî. Ev çi gotinê tu dibêjî? Pirsek kesî tu Kesî wiha got ne got. Qey te programê heyfa wehbî dîtiya. Ev çi ya? Çi ya? 3 2 1 zê bernamca xwe bineyîn wextê te wextê Pirs vê pirsê raka. Pirseka dî bike de ça pirseka xwe nû çi yeke nû. Yeke nû bixe jê dexeyo. Bu programê te belê belê. Belê ka tu çi dikê? Te çilo kiriya? Yalla heval. Tune tune. Tune ez bersivê nadim. Ez bersivê nadim heval. Heval tu pirsê bik. Ez bersivê nadim. Te yani te program Xweşiyayê ne çi xweş bû program. 3 2 1 heval yalla. Tune heval ez. Yalla. Baş xwar heta sibî biştala. Heval. Tune tune. Heval ez şexilim. Dengê tê. Ez bersivê nadim ya emo. Çîla be. Ev kê vaniye? Ev alem el-geyb ji beram. Nizam kîne. Fe'la jêr vek. Xwakê bîne bere fe'lkê jêr vek. E xeyo te ha ha ha. Ka were ka were were vir emo. Were te dêne ez çi bêjim. Were zel gorî dilê te çi xeyo ka bêjî dijmin kî ji mir bîbîne were were. Were bir. Xelas pirsin hatin dijmin kî ji mir bîne ez ê ez ê gorî dilê te çim. Ka ez ê tişkî acî. Natê pirsê bide. Yalla cew derneke. Ez ê vê dênim ha. Ez ê sekinênim ha. Me giha vir ha. Wellahî giha vir mira. Kura nîne bersiv ez çim. Yaxê ê min kes nîne dijminê min wî. Çê nabê tê cewabê bide. Yalla heval 3 2 1. Kawerûnê kawerûnê. Bêjek bêjek. Xwe nala bitê jî me. Nema min buksek lê da. Ev beşek ji bernama me bû, henek tê de bû. Ne sûcê min e, sûcê van micrima ye. Ez lêborîna xwe dixwazim bibirim, bi rastî bênam gelekî zan dikim. Ez bawer dikim ti pirsgirêkê te tune ne gok ew jî bê weşandin. Em tenê erêbûna te ji kamî ra dixwazin gok em vê biweşînin. Biweşîn. Wek vîdyokê veşartî. Kesî vî rengê ez nedîtim.